Dem baş bernamca bernama Basî Roj îro derbarê rewşa Sûriyê peywendiyên Îtîlafê opozisyona Sûrî bi hêzên navdewletî û li gor got çavdêrên siyasî dibêjin ku hêzên yên navdewletî yên ku hevalê gelê Sûrî xwe din nas kirin dest ji piştevaniya opozisyonê berdayê derbarê vê mijarê mijarên firehtir ji derbarê Sûriyê mêvandariya Enes Ebda Serokê Îtîlafa Niştimaniya Ya Sûriye me kiriye li stûdyo digel me de ye. Tu bi xêr hatî kak Enes. Ez dixwazim ji wê yekê dest pê bikim. Ne cara yekem e, cara duwem e hûn serdana Herêma Kurdistanê dikin. Serdana we ji bo çi ye? We çawa dît serdan? Destpêkê de silavê hezkirinê û dilsoziyê ji bo ji bo hêjayên me, birayê me, gelê Kurd ê û xelkê me yê Kurd li Sûriyê û serdana me ji bo Herêma Kurdistanê serdanek gelekî giring em dibînin û ev serdana duwem e di dema serokatiya min ji hevpeymana opozisyona Sûriyê re û em di vê serdanê dixwazin nerînê xwe bi hev dûr biguherin li gel Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ji ber ku em wîna dibînin wek baştirîn hevalê xelkê Sûriya şoreşa Sûrî ji ber ku ji destpêka şoreşê re ji destpêka şoreşê ve me re bû û bi bi daxwazên gelê Sûrî re bû bi ji bo azadiyê û rûmetê û ev helwesta Serokê Herêma Kurdistanê hişt ku bacek li ser Herêma Kurdistanê bê dayîn ew e bo Qelenekî buha da ji bo piştevaniya ji gelê Sûriya re û li ser wê helwesta xwe ma ji ber wê kê jî em her bi berdewamî tên wî dibînin û nerînê xwe li gel wî gotûbêj dikin û dawîn pêşhata em ji herêma Kurdistanê re dibêjin û me ji dawîn pêşhatên bajarê Helebê jî me ji Serokê Herêma Kurdistanê re pêş pêşkêş kir û me behsa ew şerê ku dijî DAIŞ'ê tê kirin dawîn zanyarî jî me dayî ber destê wî. Û em em dibînin wek di hevpeymanên sereke em wek Sûrî wek Herêma Kurdistanê em hevpeymanên serekî û bingehîn in ji ber ku dijminê me hevbeş in û hevalên me jî hevbeş in ji ber wê kê jî divê em hevrêziyeke tund û xurt bevdûr bikin di dawiya hevdîtina xwe jî de me Me mertala şoreşa Sûrî me pêşkêşî Serokê Herêma Kurdistanê kir wek dilsoziyek û wefayiyek ji wî ji aliyê gelê Sûriya û şoreşa Sûrî re. Dixwazim yekser têkevim nav mijara ya giring peywendiya we Kurd beşek in ji îtîlafê endamên yên ENKS'ê Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê heger ne serkirdê wana endamên wana gazna dikin ji vê peywendiyê ji ber ku wek ku qurbaniyan li hemberî endamitiya wana di îtîlafê de hûn alîkar nabin bare. Di rastiyê de qenaeta min wek Encûmena Niştîmanî Kurdî beşek ji tevgera niştîmanî Sûrî ye û hemû aliyek li Sûriya qurbanî dan ji bona ku em welatekî nû ji hemû pêkhateyan re ava bik bê temyîzkirin, bê pêşxistina netewekê ser netewekê din û bê cudahî di navbera tu aliyekî di di vê mijarê de. Ji ber wê kê em dibînin ku Encûmena Niştîmanî Kurdî nûnerê nûnerê rewa ye ji bo gelê Kurd li Sûriya û di navbera me û Encûmena Niştîmanî Kurdî de dekomentek zelal heye. Ew dekoment karê me û siruşta karê me bi hev re wek wek hevpeymana me bi ENKS û bi Encûmena Niştîmanî Kurdî re zelal dikin û bi ser wê dokumentê dimeşin û ew ew zextên ku li ser û guvaşên ku li ser ENKS'ê çêdibin ji ber ew zext çêdibin ji ber ku siyaseta wan ya rast û dirust e û ew siyaset wê bi ser keve di di pêşeroja Sûriyê de û di rojên dahatî de. Ev siyaseta hanê jî em dibînin ku siyasetek niştîmanî ye ji destpêka xebatê wextê ku dest pê kir gelek xelka didîtin ku Kurd li xwe li Herêma Kurdistanê digirin û ew kûrahiya Kurdan li Herêma Kurdistanê wê demê jî me dît ku divê Em jî beşdariya pêşmerga jî hebe di çarenivîsa danîna siyaseta hemû aliyan de siyaseta dewletê. Beyrûtê de li vê derê jî her ev ser astê Iraqê bû Herêma Kurdistanê wek giranbûnek ji Iraqê re divê beşdar bû. Li vê derê jî em dibînin Kurdê me wek ENKSê em dibînin em wek pêk wek Sûrî dema ku em nêzîkî Kurdê xwe yê Sûriyê dibin em dibêjin divê mafê Kurdan heman maf bi çi çi ji Ereba re derdikeve wek mafê qewmî ji Ereba re netewî ji Ereba re divê heman mafê netewî ji Kurdan hebe di destûra Sûrî de destûra pêşeroja Sûriyê divê bê çespandin û ev veya Bi zava me gişayî em wek Ereb, wek pêkhateyên Sûrî hemû em şer di ber vê yekê dikin. Em dijî rejîmê û alîgirên wê radiwestin ji bona ku mafê Kurdan bê çespandin di Sûriya dahatûyî de. Ev rizextên ku ez dubare dibêjim ku li ser ENKSê tê kirin ji aliyê PYD'ê de yan ji aliyê hinek din de ew jî ji ber ku ser riya rast dimeşe ENKS. Te behsa encama na kir li ser divê dema te got mutewessit û ya dûr ya mamnavend û ya dûr siyaseta wana rast e ji ber siyaseteka niştimanî ye. Tu dixwaze wê yekê bêje di demeka nêzîk de tu guhartin li erdê nabe, tu encam nikarin werin bidestxistin li ser astê kurdî, li ser astê tevaha Sûrî. Di baweriya me de ev siyaseta tevgera niştîmaniyê bi giştî li Sûriye, em jî wek hevpeymana niştîmaniya opozisyona Sûrî em nûneratiya gelê Sûrî dikin û di em bêjin di nav biryara cîhanî de û di nav saziyên cîhanî de û ENKS'ê jî beşek ji vê tevgera niştimanî û bi kaxeteke zelal û dîkomentek zelal me li hevdû kirî. Me di wê dîkomentê de gotî hemû mafên hemû pêkhateyan wê bê misogerkirin û garantîkirin, bê cudahîkirin di navbera her pêkhateyekê de. Ev e ya em em lê nazîvirin û ev em tekez dikin ser vê yekê ji bo hemû pêkhateyan ne ji bo ne pêkhateyekê bi tenê. Em li vî welatî de gelek pêkhate hene. Bê cudahîkirin di nav her pêkhateyekê de divê mafê wan bê misogerkirin. Şoreşên cîhanê çêbûne ne nayê parçekirin, em bêjin maf parçe parçekirî bên standin ji bo gelekî yan ji bo pêkhateyekê. Ew şoreşên ku çêdibin dixwazin ku ew kiryarên siyasî û helwestên siyasî yê ku berî şoreşê dihatin kirin piştî şoreşê nemîn. Ji ber wê yekê jî tiştekî sirûştî û normal e gava ku şoreşa Sûrî berdewam bû hebe. Ev şoreş wê garantî bi ji bo mafê gelê Kurd li Sûriye. Ev nerîna encûmenê bû ji bo we yan jî hevalên we na ku hûn muqesir in di heqê we na de. Hûn weke îtîlaf çawa li edaa ENKS'ê dinerin û nûnerên ENKS'ê di îtîlafê de û li Cinêfê? Wek wek hûn dizanin opozisyona Sûrî kongrek xwe çêkir û desteya bilind ji bo danûstandinan pêk anî û ew jî desteyek karê wê û erkê wê ku serpereştiya danûstandinan bike û Şanda opozisyonê pêk bîne ji bo berpirsatiya danûstandinan bike. Di vê desteyê de nûnerê ENKS'ê hene tê de û di şanda danûstandina jî a ku hatî pêk anîn dîsa jî nûnerê ENKS'ê de heyî. Lê wek ku hûn dizanin ku kaxetek hebû ji bo qonaxa veguhêz hinek têbînî hebû ji aliyê ENKS'ê ve wan ew têbîniyê xwe pêşkêşî ENKS'ê kir ji Niha jî em kar dikin li gel Desteya Bilind ji bona em serrastkirinekê di wê nerînê de çêkin û hinek têbîniyên din û serrastkirinên din ji bo wê kaxeta ku em pêşkêş dikin û ji bo nerîna giştî ji bo çareseriya pirsa Sûrî. Û me ji wan jî got ji ENKS'ê me got, me got çi tiştê em behsê dikin cê guhertinê û cê serrastkirinê di baweriya min de tiştê ku niha giring e em bikin ji aliyê Desteya Bilind û ji aliyê ENKS'ê divê ku em van lihevkirinekê bikin ser wan desteserkirin re em bêjin wan têbîniyên ku di lê bên zêdekirin li wê nerînê divê mafên netewî û siyasî yên ENKS'ê û ê Kurdan bibûrin bên tesbîtkirin bi awayekî zelal û çespandin destûra Sûrî de. Derbarê danûstandina de heya niha proseya siyasî bi giştî hatî rawestandin, danûstandin rawestiyane. Ji destpêkê de hinek bizav hebûn ji bona ku danûstandin hebin û berdewam bin lê ew wana berdewam nekir ji ber ku me dît ne rejîmê û ne alîgirê wê alîgirê wê ne amade bûn ku bigihê çareseriyek siyasî ji bo çareserkirina pirsa Sûrî. Danûstandina nû helwesta aliyên siyasî û yên navdewletî li beramberî Opozisyona Sûrî û Kurdan berî wê nas dixwazim te behsa nerîn roya kiriye ji bo çarenivîsa Sûriyê, çareserkirina Sûriyê vê krîzê. Ev wesîqe û nerîn wexta ku tên imzakirin çi qîmeta wê na heye di Sûriya pêşeroj de? Em ji destpêkê de ji bingehê de me digot û em hîn jî dibêjin ku çareserî li Sûriye divê çareseriyek siyasî be û me pêbendî bi vê bijardeya xwe kir ji destpêkê de dema ku gelê Sûriya dest bi şoreşa xwe kir di Adara 2011 de daxwaza veguhestina siyasî kir li Sûriya û di encama wê yekê de jî Em dibînin çi karek yan çi riyek berev veguhestina siyasî ve diçe em wê riyê digirin heger bi riyên siyasî bin bi çareseriyê siyasî bin em ji ber vê yekê jî di encama vê yekê de me qebûl kir Cinêv û danûstandinê Cinêvê me beşdar kir û ez bi xwe jî endamê şanda danûstandinan bûm di Cinêva yekê de Cinêva dua de lê Cinêv ser neket. Ji ber ku wek me got aliyê rejîmê û piştevaniya Rûsya ne gelkî ji dil kar dikirin ji bo na ku em bigihên çareseriyek siyasî ji bo wê yekê jî Cinêva dua bi bin keft. Niha jî em dibînin heman pirsgirêk berdewam in ji bo Cinêva sisiya jî. Ji ber ku di rastiyê de ne rejîm û ne alîgirên rejîmê ti niyeta wan î rastiyê tê tune yî di rastiyê de ji bo na em derbasî qonaxa veguhêz bibin. Ji ber ku ewana dibînin qonaxa veguhêz wê Desthilat ji destê wan derkeve û ew dixwazin desthilatê bimînin ji ber ku ev fikr û hizr û ramana rejîma Be'sê û wek me çawa li Iraq jî dît we çarenivîs dît ew qebûl nakin ne kes hevpariya wan bike di desthilatê de û ne jî ji desthilatê derkevin. Ew wana nahêlin em bigihên qonaxekê ji demokratiyetê ku Qonaxa veguhêza siyasî bi awayekî demokratî û aştiyane dest pê bikin. Ji ber wê yekê jî me dît me nas kir ku em ketine em rastî vê eqliyeta hanê tên em bi zavê xwe dikin li Cinêvê jî yan li me derbarî vê pirsê di meselê siyasî de jî me got bele xeta siyasî hebe lê xeta eskerî jî me ji dest neda û me got divê balansek hebe heger em meselê siyasî de bi ser nekevin bele aliyê hêza eskerî berdewam be ji bo bigihê serkeftinê. Navbera ENKS, Encumena Niştimaniya Kurd û Îtîlaf. تقصد الجماعات الكردية الأخرى اللي هي ال PYD؟ Mebesta te çawa bû ji vê pirsê tu behsa ENKSê û PYD dikî? Amaje jî te pê kir beriya niha ENKSê digel we de rêkeftinek imza kiriye ev belge ev wesîqaya di nav we de awayê peywendiyê şeklê eleqa di nav te nav îtîlafê û ENKSê de destnîşan dike. Her wiha cihê Kurda di pêşeroja Sûriyê de destnîşan dike. Qîmeta van belgehan di pêşeroja Sûriyê de wê çi be? Hem a ENKSê bi îtîlafê re hem jî ev nerîna ku Riyad û Cinêv tê behskirin. Baş e. Destpêkê em wek opozisyona Sûrî me bal kişand ku dokumentek heyî navbera me û ENKSê di karê me rêk dixin. Ev dokument em wek opozisyona Sûrî em pêbendî wê ne heya dawî û em baweriya me bi wê dokumentê û ev dokument jî hatiye bêjin bawerpêkirin ji aliyê hemû ew kesê ku me wan dîtine û em dibînin ene kesê jî nûneretiya van daxwaza dikin ji aliyê Komkara Erebî ji aliyê Yekîtiya Ewropayî ve û gelek wek grûpa hevalên Sûriya jî me me pêşkêşî wan kiriye em her du alî evê ku me ev dêkomêt pêşkêş kirî me me bawerî pê anî û hevalê me jî bawerî pê anîn û em pêbendî wê ne û destûra Sûrî di pêşerojê de jî Wê li ser vê dêkomentê bê avakirin ji ber ku me gotiye. Kurdî, mafê mafê netewî û siyasî ji bo pêkhateya Kurdî li Sûriyê divê bê garantîkirin û misogerkirin û ev ev rêkeftin wê ji bo mafê pêkhateyê din jî bê meşandin. Bi vê bi vî şeklê hanê bi vê rêkeftin hanê em dibînin ku me Şeraketek û hevpeymaniyek baş bi Kurdar danî ji bo pêşerojê di Sûriyê de. Di baweriya me de jî ENKS yan Encûmena Niştimanî Kurdî di riya çalakiyê xwe yê siyasî de û bi riya peywendiyê xwe heger bi aliyên Kurdî re bi yan bi aliyê din yê Sûrî re bi ew jî wek me pêbendî vê dê komêteyî û baweriyê bi vê pêkomê de tîne û em ser vê yekê kar dikin. Em di aliyê hevdîtinê me yê navdewletî de em ji hemû aliyên navdewletî re dibêjin, em dibêjin em her du alî pêbendî wê dê tên û em ji wan aliyên navdewletî re dibêjin ku ene kesên û neretiya gelê Kurd dike li Sûriyê û ana ew jî beşek ji opozisyonê ev veya dihêle ku Em dixwazin ku enekesê bi alîkî din û baştir xwe bide naskirin bi civaka navdewletî de, bi taybet piştî ku em dibînin çawa PYD û alîgirên xwe ku siyasetekê ne exlaqî dimeşînin û dixwazin teşwîşê û parazîtê ser karê enekesê bikin. Belê, pirsa min ê ewil jî min got ku hûn li hemberî ENKS'ê kêm û kasiyan dikin, muqesir in wek ku endamê wê na dibêjin. Em bêtir bên ser hûrkariyan li ser tefasîlan we çi kirî ji wa re, ji pêvî mûçeyên endamê îtîlafê we çi kiriye ji ENKS'ê re ji bo gelê Kurd li Sûriyê penaberên Kurdên Sûrî ku niha li Başûr in çi we ji wa re kiriye heger tu datel berdestê we hebin. اي نعم طبعا نحن دائما في لقائنا مع الدول Me نركز على هذا الموضوع her tim di gel deewletên ku hevalê Sûriya xwe hejmar dikin û gava ku me hevalê me yê ENKS'ê jî bi xwe dibir li Herêma Kurdistanê jî nûnerê wan hebûn. Me gelek caran diyalog kirine me bi amadebûna Serokê Encûmena Niştimanî Kurdî jî ez ji van hevalê me yê ENKS'ê re dibêjim bela projeyên xwe yî zelal pêşkêş bikin meselê tenduristî, meselê xwendinê û fêrkirinê û perwerdeyê û meselê mafê penaberan li Herêma Kurdistanê, li mafê penaberên Kurd li her cihekî me me ji wan re got ji ENKS'ê re hemû programê xwe pêşkêş bikin ji bo em karibin van penaberên Kurd ev ê ku niha li li Herêma Kurdistanê bi cî bûne em dixwazin em û ENKS'ê nerîna xwe pêşkêş bikin û em karibin ser wê nerîna hanê karibin alîkariyê pêşkêş bikin lê em dibêjin jî Herêma Kurdistanê baş alîkarî ji wan penaberan re pêşkêş kirî ku penaberên Kurdên Sûrî ne em spasiya Herêma Kurdistanê dikin ew bizavê ku kirin û ew alîkariyê ku pêşkêş kirin ji bo van penaberan cihê rêzên û cihê hurmetê ne lê dîsa ji tekez dikim me daxwaz kir ji ENKS'ê ku projeyekî pêşkêş bikin û û ev pêwîstiyeke lezgîn û bingehîn ji me re heye ku ev proje ji aliyê ENKS'ê bê amadekirin ji bona em wan projeyan pêşkêşî wan welatan bikin ew ê ku alîkariya pêşkêşî me dikin da ku em jî wan alîkariyan bînin û bidin radestî penaberên Kurd bikin. Kewate teqsîrî ji aliyê ENKS'ê ku projeyên yên eşkere û zelal ji wer pêşkêş nake ji ber wê yekê jî hûn nikarin alîkariyên bê proje pêşkêş bikin. Na, mebesta me ew e ku di cara din wextê me hevdîtinek kir li vê derê, me tekezî li ser vê daxwazê kir. Di rastiyê de jî em me bi zelalî û bi eşkere û vekirî me got, hûn dizanin dema ku em behsa alîkariyan dikin ji van welatên bexşende ev ê ku alîkariyan pêşkêş dikin, daxwaza zelalkirinê dikin, dixwaza Projeyên zelal dikin, dibêjin ka hûn çi projeya ji me dixwazin heya em ser wî projeyê alîkariya ji we re pêşkêş bikin. Ji ber vê yekê me nizanîbû kanî çi pêwîstî heye ji van penaberan re ev ê gel Herêma Kurdistanê bi cî bûne. Me pêwîstiya wan nizanîbû. Ji ber wê yekê me dît ene kesê bêtir nêzîkî wan e di nav kampan de ew çalak in. Me ji wan re got nûnerên we di nav kampan de hene, di nav penaberan de hene. Ka ji me re bêjin çi kêmanî hene, çi proje lazim in. Ev proje çi ne? Ew ê ku gelkî giring in û pêwîst in ku bên encamdan di nav kampan de pêwîstiyên kampan û penaberan çi ne? Da ku em bi zelalî pêşkêşî dewlet wan dewletan bikin ew dewletên bexşende ew ê ku alîkarî. alîkariya pêşkêş dikin ji bo ku ew jî okê bikin û para penaberên Kurd Kurdên Sûriyê ku li Herêma Kurdistanê bi cî bûne li ser axê para wan bê dabeşkirin û bê peydakirin. Ji ber vê yekê me got divê birayê me ê Herêma Kurdistanê nûneratiya ENKS'ê karin bi awayekî zelaltir vî karî encam bidin. Cara talî kengî bû we daxwaza projeyan kir? Mebesta min beriya çend meha bû we daxwaza projeyan kir heta îro we carek din ev daxwaz we dubare kir. يعني من حوالي قصدك طلبنا Mebesta te me kengî daxwaza wan proje kirin? Di serdana me ya berî niha di dawiya meha Gulanê bû destpêka Tîrmehê bû wê çaxê me daxwaza van projeyan kir me dubare jî kir. Derbas dibin wate li ser daxwaza we ji bo pêşkêşkirina projeyan ji aliyê ENKS'ê lê ENKS'ê tu proje ji wer pêşkêş nekiriye. يعني طبعا Bêguman wek min got me daxwaza van projeya kir ku bi awayekî zelal û vekirî û eşkere ji me re pêşkêş bikin ji ber ku em ê bidin çi aliyên navdewletî di meselê tenduristiyê de di meselê perwerdeyê de û xizmetên bingehîn de. Di Di riya hevkariyê me û peywendiyê me li gel Yekîtiya Ewropa wan jî ev daxwaz ji me kiribû. Em jî me got ji hevalê me ENKS'ê rû nûneratiya wan re me got dereng nekevin di vê yekê de. Ez dixwazim wê yekê zanibim. ENKS gelek cara dibêje ku em daxwaz ji PYD'ê dikin ku vegere rêbaza ya netewî ji bo ku em pev re hevpeymanekê, tehalufekê nih ava bikin. Heger rojek ji roja ENKS'ê û TEV-DEM yan jî partiyên nava ENKS û PYD rê bikevin wê helwêsta wek îtîlafê wê çi be? Di baweriya min de sedemek zelal heye ku PYD hevpariya wan hevbeş hevpariyê û hevkariyê li gel ENKS'ê qebûl nake û ev e ya jî heman eqliyeta rejîmê ji ber ku rejîm jî şeraketê qebûl nake Sûriyeyê de PYD jî wê kê nake. Di rastiyê de me gelek cara me helwest dîtin me dîtî û gelek helwesta me dîtî ku xelk dibêjin PYD Partiya Behsa Kurdî û ev gotin me ji devê gelek Kurda bîstî. Me dît çawa kuştin kirî PYD, me dîtî çawa xelk girtin û binçav kirin û revandin û me me hemû kiryarê wan dijî Kurdan dîtî çawa dikin li navçeyên bin destê wan de. Gelek xetên sor dijî netewa Kurdî, netewa wan jî derbas kirin. Derbas kirine û em dibînin di wan navçeyan de wek min got gelek karên dijî netewa xwe kirine, netewa gelê Kurd kirine û em dibînin ku ev kiryarên ku dikin tenê dijatiya gelê xwe dikin, dijatiya pêkhateya Kurdî kirine. Di baweriya min de jî ev ya tefsîrê dide û zelalkirinekê di ka çawa PYD difikir û hizirê dike. Ev ya ne tenê em bêjin cudahiyek siyasî di navbera yan nakokiyek siyasî di navbera her du aliyan. Evana em bêjin heger nakokiyên siyasî jî hebin navbera ENKS'ê û TEV-DEM'ê de çima ala xwe ala xwe qebûl nakin? Ji ber ku çima di dinyayê de me neytî nakokî ser alê çêdibe. Evana nakokiyê ser ala xwe yê netewî dikin. Ev ya didin xwendkirin jî ku PYD çawa difikir. Bêtir bi destnîşankirî bi tehdîdî ew bû. Heger ENKS'ê û TEV-DEM PYD li hevdu bikin, rêkeftin navana di çêbibe ji bo rêvebirina Rojavayê Kurdistanê wê helwêsta Îtîlafê jê çi be? Em wek prensîp ti hêla sor li cem me tune yî derbarê her pêkhateyekê li Sûrî. Bes bi mercê ku pêbendî projeyên niştîmanî bin û nekevin meselê projeyên û ecendeyên navdewletî ê dijî Sûriya û maf û gelê Sûriya û nekevin dijî daxwaz û armancên şoreşê. Berê me got Heger pkk yan PYD xwe ji PKK'ê cuda bike û pêbendî ecendeyê Sûrî bin û armancê wê armancê gelê Sûriya bi û ecendeyê niştîmanî ji xwe re ber bigire û şer ji bo azadiya gelê Sûriya û rûmeta gelê Sûriya bike wê çaxê wê demê ti pirsgirêk tune yî li cem me ku ENKS û PYD li hevdu bikin û navçeyê xwe bi rê ve bibin û hema ev jî karin li hemû Sûriyê jî bi rê bibin. Behsa civateka leşkerî dihate kirin. Got pêşmerge jî beşek bin ji wa got ew jî bi awakî vegerin Rojavayê Kurdistanê rola xwe di parastinê de berevaniyê dibînin. Bi kurdî ji kerema xwe re. Ev civata leşkerî projeya wîna gihişte ku? نعم نحن نعتقد Em bawer tu wê bawerî de ne ku pêşmer hêzên pêşmergê Rojavayê Kurdistanê beşek in ji ENKS'ê ne. Ev e hêzeke niştîmanî, hêzeke niştîmanî Sûriyê û evana ji wan efserên Kurd hatiye pêkanîn ku berî niha di artêşa Sûrî de bûn û jê cuda bibûn. Em vana dibînin beşek ji artêşa niştîmanî Sûrî û armancê wê û Cidê wê ne dijî armancên Sûriya bi giştî û gelê Sûriya bi giştî ne û em dibînin ku ev navê bibin alîgirek alîkariyek ji bo aramiyê li navçeyên Kurdî gava ku derbas bin û em daxwaz dikin û em bizav dikin ku em wan jî vegerînin nav axa wan da ku karin bi rola xwe bilîzin. Em dixwazin di nêzîktirîn derfet de ev pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê derbasî nav axa Welatê xwe bibe ji bona hevkariyê bi hêzên menî dir bikin da ku karibin ji aliyê niştîmanî û aliyê hevwelatîbûnê di ser hemû astên serbazî û siyasî Kurd bibin şirîk di Sûriya pêşerojê de. Hêzên hikûmeta Sûriyê digel hevpeymanê wê na Rûsya jî bi awakî xurt piştgiriya wê na dike dixwazin Heleb beriya 20 meha yekê yek alî bikin ji berjewendiya xwe re û hêzên opozisyonê derxin. Hûn dibînin ku Trump heger bê ser hikûmetê komarî îdare stîlan bikin wê tu guhertinên melmûs hebin, berceste hebin di siyaseta Amerîka li hemberî Sûriyê ji berjewendiya opozisyonê û çareserkirina krîzê. Destpêkê de min got bi awayekî zelal ku bijardeya me li Helebê berxwedan û berxwedan û berxwedan û çê nabe û em qebûl nakin ku em rojhilatê Helebê radestî rejîmê bikin û wan milîsên taîfî yên ser bi Îranê vê yan ser bi hikûmeta Iraqê vê yan jî ser yên ser bi milîsên Efxanî ve ev veya ti carî em qebûl nakin ku çê bibe. Em ê şer bikin heya dawî li Rojhilatê Helebê û ev e bijardeya wan ketîbeyên artêşa Sûriya Azad in li wê navçeyê. Lê derbarê îdareya Amerîkî ya nû heya niha arasteyeke zelal heye ji aliyê îdara Amerîkî ve û em dikarin wê wê helwêsta Amerîkî bixwînin derbarê doza Sûrî. Ji aliyekî bingehîn ve di nerîna me de em dibînin ku ev îdareya nû dixwaze bi awayekî erênî li gel Rûsya kar bike û lê di aliyê din de ewana helwesteke zelal jî distînin derbarê destdirêjiya Îranê di navçeyê de. Di baweriya me de ev her du ev her du nerînên îdara Amerîkî Dibe ku em karibin kar ji xwe re kar ser bikin û mifayekê jê bibînin ku em karibin bihên gelê me bigên armancê xwe di armancê azadiyê û rûmetê de. Lê ev helwest girêdayî peywendiyên me ne, divê ku em peywendiyên xwe berdewam bikin li gel grûpa Trump û îdara Trump da ku em ji wan re bigihînin wê wê nameyê wê çîroka Sûrî çawa şoreş dest pê kirî û û ji bo çi dest pê kirî û em nerîna xwe bi zelalî bigihînin wan û em ji wan bêjin ku ev e armancê me ne ne tiştê ku Rûsya jê dibêje ne tiştê ku rejîm ji wan dibêje û em ê ji wan re bêjin jî ku ENKS jî beşek ji Sûriya nû û wê cihê wan di Sûriya de hebe wek pêkhateyek serekî. Çi bi hevalên Sûriya hatine li Tûnisê 2012 de civînek li Tûnis çêbû zêdî sed welatî piştevaniya xwe ji bo gelê Sûriyê da nîşandan nîşan da wê çaxê îtîlaf jî nehat û pêkanîn civata niştimaniya Sûrî bû. Ev sed welatana li ku mane? عفوا اجتماع لماذا؟ الاجتماع قصدك للمج... Ji bo sed welat zêdî sed welatî yên cîhanê ji bo piştevaniya gelê Sûriyê li Tûnisê civiya bûn. Wê çaxê îtîlaf jî nebû. Wê çaxê civata niştimaniya Sûrî bû. Piştevaniya xwe في تونس هذا تونس كان الاجتماع هذا قديم Ez behsa wê dikim. Mebesta me destpêka şoreşê her ku diçe rewşa we xerabtir dibe. Ji 2011 heta îro rewşa wan her ku diçe xerabtir dibe. Niha kes nemayê pişta wan bigire yan jî kesin hene ku pişta wan bigirin. Rastiyê de gelek civîn çêbûn, civîn li Mexrib jî çûn Merakeş û hinek civînên din jî çêbûn piştî wê. Civînek wê bê kirin li Parîsê di meha dehê mehê de wê hevalên di welatên hevalê Sûriya wê civîna xwe darxin. Bêguman hinek ji wan welatan xwe vekişandin ji meselê siyasî ji ber ku doza Sûrî û pirsa Sûrî guhertin çêbû lê ev ya karekî normal û suriştî ji ber ku berdewamiya şoreşê û guhertinên mezin li ser astê herêmî û navdewletî çêbû ew ya hişk ku hinek xelk hinek welat xwe vekişî lê di baweriya me de ku hevgirtineke hişk û xurt heye li ser astê hinek welatên din ê ku ji destpêkê dixwe niha hevalê Sûriya ne û ewana hevalê gelê Sûriya ne û ewana piştevaniya Qonaxa veguhêz dikin û proseya siyasî dikin û dixwazin ku pirsgirêka Sûrî bi çareseriyên siyasî bê çareserkirin. Heger di warê siyasî de neyê bikaranîn jî çareserkirin de wan her jî berdewam in çalakî xwe. Bêtir Fransa behsa Newat Selib dike ji di warê welatên ku piştevaniya opozisyonê dikin. Lê îro em dibînin ku tu alîkariyên yên melmûs, berceste yên diyar Ji bo opozisyonê û gelê Sûrî em nabînin. Bi taybet li Helebê. Dema wana fi'lî ye. Belê, 100% tu rast dibêjî, em jî vê gotina te dibêjin. Heger bi rastî hevalên welatên hevalên Sûriya bi awayekî baş di dema hefteyekê de wek Rûsya û Îranê kar û xizmet ji bo Şoreşa Sûrî kiribana niha pirsgirêk çareserî çêbibaya û wê wê veguhestinek siyasî çêba heger çi bi riya siyasetê baya çi bi riya serbazî baya. Heya niha em dibêjin û em dibînin madem îradeyek rasteqîne û rastiyane tune yê li cem civaka navdewletî tune yê û em dibînin çawa tawanên cengê çêdibin bi awayekî zelal çêdibin li ber çavê xelkê giştî çêdibe em dibînin civaka navdewletî bêdeng û Ti helwestekê nastîn. Lê tevûlo jî em her berdewam in, em bi zavê xwe berdewam dikin li gel hevalên xwe ji bo em karibin çi armanceke baş be em ji destê wan derxin û em bandorekê li wan bikin da ku helwestekê zelaltir û xurttir bidin ji bo piştevaniya gelê Sûriye û niha tu dibînî çawa li Helebê bombebarana nexweşxaneya tê kirin û zarok û pîrek dikevin ber wê Bombebaranê di dibin qurbanî em dibînin tenê bi fedî wê bordûmanê û bombebaranê şermezar dikin û ew tayb û nabînin şermezar nakin rola Rûsya. Em dibînin ku teşbîh û beltecebûn belteciyek ev destwaje em bikar tînin ku bi awayekî hovane li dijî gelê Sûriya dikin. Em helwesteke zelal û xurt ji aliyê hevalên me yê gelê Sûriya em nabînin. Ji ber ev yek jî dihêle ku rewşa zehmet û dijwar ya gelê Sûriya berdewam bike. Em ji wan dibêjin, em vê pirsê em jî ji wek te dibêjin ji wan dikin, heger hûn bi rastî hevalê gelê Sûriya bûn ana ev komkujî li dijî gelê Sûriya berdewam nedikir heya niha. Te behsa hatina îdareya nuh ya Trump kir ya Amerîka got heymene û hejmûna Îranê li deverê kêm bike. Hûn gelekî ji Îranê ditirsin ji ber ku piştevaniya hikûmeta Sûriyê dike lê hûn li hemberî wê jî hûn ji etmaê Tirkî Natirsin di nava Sûriyê de çendîn car bi eşkere Erdogan dibêje berjewendiya wan a li Sûriyê heye. Bi giştî, bi awayekî giştî Tirkiye ne wek karê wê Sûriye ne wek karê Îranê. Ji ber ku heya niha me dît ku Tirkiye alîkariya şoreşa Sûrî dike û ew bi awayekî mezin alîkariya me dike ne tenê ji bona ku em şerê DAIŞ'ê bikin li bakurê Sûriye na. Tirkiye bi helwesteke zelal Naxwaze berdewamî li Bakurê Sûriye mîne û naxwaze beşekî ji axa Sûriya biqetî û ser xwe veke. Serokê Tîmefa Niştimaniya Sûrî hetan hate gel me de û gelekî spas ji bo te. Şukran lekum. Şukran. Piştî bêhnvedaneka Kurd basî roj berdewam dike. Basê roj berdewam e her derbarê Sûriya vê carê nakokên di navbera hêzên nav yan herêmî bi taybet Tirkiye û Îranê li ser Sûriyê bi taybet jî li ser Helebê derbarê vê mijarê ji Tirkiyê me mêvandariya Ehmed Înan mamoste zanîngehê me kiriye. Her wiha ji Tehranê Saman Eyûbî çavdêrê siyasî û her du bi xêr hatin. Ez ê ji cem Saman dest pê bikim çavdêrê siyasî. Berjewendiyên Îranê, Tehranê li Sûriyê çi ne ku bi awakî eşkere radigihîne ku ew hêzên xwe yên pejayî şandine Sûriyê li wir şer kiriye. Dawî ragihandin jî hezar ji van leşkerên ku şandine li Sûriyê hatine kuştin. Îran berjewendiyekî girîngî li ser meseley Sûriye heye. Zeme لە وە پێش کە زەمانی شا بوو لە ئێران، ئێران ئیسرائیلی بە سوڕەتی وڵاتێکی دوفەکتۆ قەبووڵ کرد بوو، وڵاتێک کە لە سەر عەرزی واقع بە سوڕەتی یاسایی ئیسرائیلی قەبووڵ نەکرد بوو. وەختێک کە ئینقلابی شۆڕش شۆڕشی ئیسلامی لە ئێران سەرکەوت، ئەوە باعیس بوو کە ڕژیمێکی ئیدۆلۆژیک هاتە سەر کار بە ئیدۆلۆژیەکی ئیسلامیەوە کە ئەسڵەن وڵاتی ئیسرائیلی قەبووڵ نەبوو، وڵاتی ئیسرائیلی بە عونوانی وڵاتێکی داگیرکەر دادەنا، هەر ئەوەش باعیسی ئەوە بوو کە لەگەڵ ئیسرائیل تەواوی ڕەوابت قەتع بکەن، سوریە بە عونوانی کیشوەرێکی وەسەت لە بەینی کە لە ئێران پێیان دەڵێن محوەری مقاومەت کە لوبنان و سوریە، لوبنان و فەلەستین دەگرێتەوە و لەوێ گروهایەکی وەک حیزبوڵڵا و حەماس شەڕی دەوڵەتی ئیسرائیل دەکەن و ئێران خۆی متعهد دەزانێ بە پاڵپشتی کردنی ئەو هێزانە و سوریەش وڵاتێکە کە ئێران لازمێتی و لە ڕێگای سوریەوە کۆمەکەکانی دەنارد لەبەر ئەوە وڵاتێکی فەوق العادە گرینگە بۆ بەلێ کاک سەمەن. سیاسەتی دەرەوەی ئێران. یانی بتەنێ گرنگیاێ نا ئەوە گۆ بکە بنگەه ji xwe re ji bo êrîşkirin li ser Îsraîl ji ber beryana hatî ragihandin di heyama çend salan de Îsraîl tiştek bi navê Îsraîl namîne. بۆ کۆمەک کردن بۆ گەیاندنی تەسلیحات بە گروهایەک کە لەوێ ئێران ئەو گروهانەی پێ گروهایەکی حاڵەتێکی موقەدەسیشی پێ داون گروهایەکن کە دژ بە ئیسرائیلن و شەڕی ئیسرائیل دەکەن و ئێران ئەلئان بە ڕاشکاوی پاڵپشتی ئەو گروهانە دەکا و لەبەر ئەوەش کە دەوڵەتی سوریە دەوڵەتێکی عەلەوی مەزهەبە، دەوڵەتێکی شیعە مەزهەبە، ئێران خۆی بە باوکی شیعەکانی مەنتەقە دادەنێ و و لە خزمەتتان. بەلێ ئەمێ بێتر بێن سەر مەسەلا شیعەتگەری و بەلافکردنا فکرێ ئسلامی تایبەت یە ئێرانی لە دەڤەرێ ez ê Ehmed Înan mamostê zanîngehê ji Tirkiyê wergirim nerîna wî na vê carê derbarê destêwerdana Tirkiyê kak Ehmed tê gotin ku Tirkiye hêz şandiye Bakurê Sûriyê, Rojavayê Kurdistanê ji bo dijminatîkirina Kurdan û çewsandina wana û rê li ber xewna wana bigire. Belê, wisa dibêjin lê Tirkiye Tirkiye çi dibêje? Berê her tiştê ez we silav dikim. Ser çava. Silav û hurmetê xwe ji we re dişînim û hemî temaşevanan re. Niha Tirkiye belê hêzan dişîne lê mafê Tirkiye heye ku di derdorê xwe de ew hebin yanî henek em bêjin karên terorîstî hebin wana ev kê bike manê bibe yanî ew mafa we heye. Ji Netewên Yekbûyî jî ew xala 51 emîn bawerim. Di vê xalê de jî dibêje ew dewletekî desthilatdar di derdorê xwe de eger êrişin lê bibin, eger hinek tadeyî lê bibin, yanî ew mafê wê heye ku tedbîrê wê bigirin. Ji ber wê Tirkiye tedbîra digire, ew ne wê wateyê ku êrişe li Kurdan dike. Hin kes em bêjin dijmantiyê Tirkiyê dikin û Tirkiye gumanbar dikin. Tedbîran li hemberî kî werdigire kak Ehmed? Bi taybet heger tu destnîşan bike. Li hember PKK digire. Ne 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 belê ne li hemberî Kurdan e. Yani Tirkiye ji ber ku Tirkiye ne tenê ji Tirkan. PKK hebûna yê na li Sûriye heye? Ê belê pkk bi navê PYD'ê li Sûriyê ye. PYD çendîn car ragihandiye ku ew sînor parastiye û gerek Tirkiye spasiya we bike ji ber ku nahêlin tu ziyan bigihê we. Belê kerem bike. Ewa tenê gotin e. Yanê lê em zanin ku xuya ye têkiliya PYD'ê bi pkk xuya ye. Eger pkk nebe PYD tu carê nabe. Ew wek PYD amorekî pkk ye. Pkk car bi car navê xwe diguherîne lê sîstemê xwe ew sîstemê êrişkar, ew sîstemê zorbaziyê, ew sîstemê terorîstî naterikîne. Maalesef wisa dike û bandorê em bêjin tadeyiyê li ser Kurdên Sûriyê jî dike, li ser Kurdên Başûr jî dike. Yanê dibêje tenê di evê de ez heme, di meseleyê Kurdî de em vê pirsgirek ewa yan li ser mi ew bûye, qeyd bûye wisa dihesibîne û tenê xwe wek temsîlkarê Kurda dixwaze wisa binimîne. Ewa tiştekî şaş e. Ji ber vê Yanî ew mafê Tirkiyê heye ku li hember êrişên terorîstî, ji ber ku Tirkiye ne tenê li Tirk ew e, li tenê li Tirkan îbaret niye, heman demê de ew qaşî Kurd hene li Tirkiyê. Tirkiye wek fîlî, çiqas fermî, resmî hîna qebûl nekiriye jî, lê wek fîlî Yani Tirkiye hem ew em vegerin em vegerin Sûriye Kak Ahmed em vegerin Sûriye tu nabînin piştevaniya Amerîka ji vê hêzê re ku ew jî şerê terorê dike wek îtîrafpêkirinekê mikurhatinekê li vê hêzê. Hêzek şer'iyê ne terorîstî ye. Belê deng hinek problem bû car dikarî dubare bikî hinek. Mebesta me belê pirsa me ew bû tu dibêje ku li hemberî hêzeka terorîstî şer dike tu nabîne piştevaniya Amerîka bi çekan û şarezayan ji vê hêzê re nîşana wê yekê ku ev hêz ne terorîstî ye ne PKK ye. Ha yanê Amerîka PKK wek terorîstî nabîne tu vê yekê dibêjî. Yani ewa aliyê fermî de Amerîka di zimanî bikar tîne, du zimana bikar tîne. Aliyê fermî Amerîka bi xwe jî ew ê terorîst dibîne wek em bêjin Ewropa, Yekîtiya Ewropa jî wisa ye. Yanê di aliyê fermî de hîn terorîst dihesibînin lê zimanekî di bikar tînin anha dibêjin yanê ji ew ê eger ku ne terorîstî be çima mesela em PKK zanin ku şîdetê naterkîne, qetlîama naterkîne, qetlîana ser Kurdan dimeşîne çi li em bêjin Başûrê Kurdistanê be, çi li Bakurê Kurdistanê be, çi li Rojava be yanê ewa xuya ne dinya yanê eşkere aşkere zane ku niva PKK ew e yanê ew şîdetê ew tundiyê naterkînê însana mesela em bêjin Belê ew ew nerîna te derbarê vê xalê jî zelal zelal gihişte me kak Ehmed ji bo bêtir em fêdê ji demê mînin deng gelekî 15 ton mesela bomba dişîne C4 ewa çi ye keko? 15,000 tu di ewa dişînî li vira li Diyarbekirê Amedê di qelbê Kurdan de di ewqas însana dikojî ew ewa çi ye yani? Ewa ewa ne terorîzm e çi ye? Ewa ne şiddet e ne tundî ye? Ewa ne Ez ê vegerim cem te Kak Ehmed em dixwazim bêtir terkîza me foksa me li ser Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê be. Ez vegerim cem Saman Eyûbî çavdêrê siyasî ji Tehranê. Bi hukmê şîageretî û dixwaze ku fikrê şoreşa îslamî were belavkirin li deverê tu dibîne rewa ye her hêzek destêwerdanê di welatekî dî dibike ji bo berjewendiyên yên xwenî taybet. کۆماری ئیسلامی بۆ خۆی ئەوە قبوڵ ناکا کە دەیهەوێت فکرێکی ئیسلامی شیعە بڵاو بکاتەوە لە مەنتەقەدا، زیاتر ئەوانە بە ئەوەی کە بەرگری لە بڵاوکردنەوەی فکری ئیسلامی سوننی دەکەن بەوە بەوە قسەکانیان دەکەن کە ئێمە ئیسلامگەرا توندڕەوە سوننیەکان لە مەنتەقەدا دەستیان کردووە بە وەرگرتنی حکومەت لە حکومەتێکی کە ئەو حکومەتە عەلەوی مەزهەبە و ئێمە وەزیفەمان ئەوەیە کە پشتگری ئەو حکومەتە عەلەویە بکەین دەنا خودی ئێران نایهەوێ ئەو حاڵەتی ئیسلامی شیعە گەرێکە لە مەنتەقە بڵاو بکاتەوە فەقەت ئەوەش یەک دانە جوابە بۆ سیاسەتە بەرزە فڕەکانی کە ڕەجەب تەیب ئەردۆغان ڕەئیس جمهوری تورکیا لە دوای ساڵی 2011 وە گرتیانە بەر دەسکاریەک بە شدەتی مەسەلەی سوریەیان کرد هاتن تەواوی. توندڕەوە موسوڵمانە سوننێکان لە تەواوی دنیاوە هێناویاننەتە نێو سوریەوە و ئێران مەجبور بوو response ێک لە خۆی نیشان بدا بەو حاڵەتەی کە تورکیا دەیهەوێ دووبارە بەرەو حاڵەتە بڵیند واتە وەک کارڤەدانەکێ هاتیە کاک سامان وەک کارڤەدانەکێ لە هەمبەری پێنگاڤێن تورکیە و ئەنقەرایێ کاک سامان هەگەر ت دەنگێ مت کە بە کورتی ji kerema xwe re چ rêkeftinek nihênî heye navbera Tehran û Enqera ji ber ku Tehran tu deng nekir li dema ku Tirkiye derbasî Cerablus bû heta Ezazê. ئەو ڕێکەوتننامەیە کە ڕۆزنامەیەکی ئەلجەزایری دووسێ مانگ لەوە پێش قسەی لەسەر دەکا، بەڵێ بەیەکەوە دیداریان کردووە، ئەمما ئەوەندە کێشەکانیان گەورەیە کە ناتوانن ئاوا بە زوو حەلی بکەن لەسەر مەسەلەیەک زوو بگەنە حەلی چارەسەرێک بۆ شتە چونکە ئیمپڕاتۆری عوسمانی ئەردۆغان بە شدەت بەدواوەیەتی دەیهەوێت دوبارە سەر لە نۆ ئەو قومارە لە مەنتەقەدا بکا و ئێرانیش دەیهەوێ کە پێش بەو سیاسەتە بگرێ و ئەوەش بێت و ئەگە نیروهای سوننی بتوانن لە حەلەب چ گرنگیاوێن تایبەت هەیە ژ بۆ ئیرانێ؟ چ ڕەمزیەتا وێ هەیە حەلەب بۆ ئیرۆ شەڕێک گران لە وێ دەکێ چێ دبە؟ حەڵەب شارێکە حەڵەب شارێکە کە لە ساڵی 2011 وە کەوتۆتە دەست نەیارە سوننەکانی ئاغای ئەسەد و لەو دەمەوە بە شدەت توانیویانە خۆیان ڕابگرن وەلی ئەلئان لە هەفتای ئەخیردا بە دەلیلی ئەوەی کە نیروەکانی ڕووسیەش هاتنە نێو مەیدان و ئەوان نیروهایەکی بەلێ کاک سامان. هێزێکن کە تەعلیماتێکی چاکتریان دیوە بەلێ کاک سامان ببورە دەم گەلەک نەمایە ئەزێ پرسا داویژی جەم ئەحمەد ئینان مامۆستای زانینگەهێش دیار بکرێ بەرژەوەندیەن ترکیە حەلەبێ دە چ هەیە؟ ڕەمزیەتا حەلەبێش ترکیە رە. کەکۆ حەلەب بەلێ. بەلێ حەلەب di demakî nêzik de ew erdnîgariyê Osmaniyan bû. Erdnîgariyê ew bûn. Osmaniyan Em bêjin sîstemek ne li ser ew ê nîjadperestiyê bû, li ser miletê bû, ser yanê esasê miletê bû û di Osmaniyan de miletê Îslam hebû û gayrimislîm hebûn. Li gayrim yanê ew ew kesên ku ne misliman jî ji ber wan ji bo wan jî hiqûqek ehl zimmet hiqûqa ehl zimmetê bi kar tînin kar kar kirin. Ji ber vê yekê Osmaniyan em bêjin pir nîjadî, pir dînî, pir olî bû. Yanê ewa jî li ser edaletekî, li ser esasekî dimeşiya. Belê di tarîxê de em dikarin hinekî ew binirxînin, rexne bikin. Lê Osmaniyan de di ew di ew hembêzê xwe de gelek em bêjin nîjad hembêz kirin, gelek ol hembêz kirin. Heleb jî em bêjin lewra Tirk hebûn, Kurd hebûn, Ereb hebûn hemû di Mislimantî de birayê hev in zaten. Û ji bo wê tarîxê ew ê em bêjin dîrokê Helebê û dîrokê Osmaniyan nîzî hev e. Yanî em ji vê re hem dîrokî dibêjin. Dixwaze bêje ku Heleb girîngiyeke wê nî dîrokî heye bi nisbet ji Enqerê re gelekî spas Ehmed Înan mamosteyê zangeh ji Diyarbekirê tu digel me de bû bûbûre li ser dema Kurd Saman Eyûbî çavdêrê siyasî ji Tehranê li gel me de bûn gelekî spas ji bo we. Spas ji bo re jî ku heta niha hûn bînerê me bûn.